Wek lîsta hevpeymanî li bazinê sê ku Akrê û Şêxan û Berdereş e ku me jî bi helmeta hilbijartina dest pê kiriye em ketîne di karî de wek komîte û melbend û hemî baregayê me grûp me çêkirîne û em çûyne di nav helmeta hilbijartina nav xelkê de ku em nokeyê kar dikeyn ser û dê pêtir van rojê dibihêt em dê pêtir kevîne karî û pêtir çîne nav xelkê de bo bangeşê Bû serêxistina lîsta hevpeymanî. Zorbey ew seredanê em dikeyn ku bi xwe bazinê sê wek me gotî Akrê û Şêx Akrê û Berdereş û Şêxan devereka gundeşînî ye. Em ew rêk û ban wekî gunda ew şêwekê pêdivî nebûye xizmet bû nehatiye kirin kê ku av kêm bûye li wan devera arîşêt Arîşet Kahrebê hene, avê hene, rêkûbana hene û me dîtî jî ku ew deşta wisa ya zêrîn ku pê pê yanî ku ew pêtivî bû nehatiye kirin û lazim e pêtir dema cotyarî bihête kirin da bişêtin berhemê xwe pêş bêxîtin û bikevîte di xizmeta deverê de.